Navê min Cîhan Derwîş e. Min Seroka Desteya Jin ya Herêma Firatê me. Ji xwe kar û xebatê salekê ku hatî kirin wekî Desteya Jin û li canê wê di encamê wê de heftî danzdan civîna salane me bi dar xist. Di wê civînê de karên ku salekê hatî kirin wekî rapor jê derket. Her karên ku hatin kirin li kêlek wê pirsgirêkên ku heyî kêmasî heyî û rewşa jin bi taybet bîtir bal hate kişandin li ser û hate nîqaşkirin û kêmasî ku di sala 2021 de derketin bi muxracatna em ji wê civînê qediyan in wekî biryar hatin girtin ku êdî tiştê ku sala 2021 de wek zehmetî di alî jin de hatî dîtin em derbas kin di sala 2022 jî êdî bi projene ne Bi biryar ne ne, bi gav avitine ne em karekî cuda bikin. Astengî û rexneyên ku di wir de derketî, biryar ne hatine girtin ku êdî wekî hemleyekê bi nedewat û muhadarat û semîner bi şekil mihane werin dayî, yanî bi rengî mihane û li kêlek wê ziyaretê her kesên ku di desteyê û merakizê wê û di lîcana de kar dikin werin ziyaretkirin ku bîtir em nêzikî jin bibin, em rewşa jin fehm bikin. Li kêlek wê ji xwe civînên ku hatin çêkirin 141 civîn hatibûn çêkirin. Ededê jin di destaya jin de 121 jin in. Ê din Ziyaretê hatin kirin 938 in. 25 Mijdarê ji xwe her kes dizanê yanî roja jiyanî ya şideta li ser jinê. Ji bo wê jî wekî destaya jin tensîq bi destaya ciwanan re meşek li dar xist. Meşeke xweser jinên di rêveberiya xweser de cî xwe digire. Derbasî cî komkujiya Helincê bûn. Di wê rojê de em hevalên xwe şehîd ê komkujiya Helincê em bi bîr bînin. Yanî semîner hatin dayîn ji zilam û jin re ji bo 25 mijdarê û taban di projeyê me de jî heye ji pêra perwerdeke vekirî ji hevalê zilam tenê re dîsa ew jî di bernameya 25 mijdarê de bû. Ê wê bernamejê ku ê din bernamejê ku em tev lê bûne di sala çûyî de meselen bernamejê televîzyonî ew jî 10 bername bûn. Jê 19 tîrmehê heştî azarê 25 mijdarê li ser vê esasî hatin ew kirin. Ê din jî şideta li ser jinê yanî ew bû. Meşareyê ku hatine meşandin di sala 2021 de ewna jî yanî çawa meselen merkez ne me berê hene lê hinkî fere kirin meselen Rewdut Roj bû mehellê Bêtilmonê bû mehellê Xudar ê Keskayî bû ew ya bîtir li ser vê kar kirin û ji xwe sal sal jî merakizê ku girêdayî desteya jin jê re mustelzematên esasî tên kirîn fe ew jî di sala 2021 de ew jî çêbû. Hene bê karên ji pê re wekî bernama yan muxetatê ku ji pê re me daniye ji xwe em dizanin yanî her jinek nikanê derbasî perwerdê bibe ji bo rewşa jin û ku em bîtir kanibin ber çav re derbas kin wê perwerdên vekirî werin vekirine. Dayikê zarokan kesê ku nikanin derbasî girtî bibin ji bo ku kes yanî tek jinek jî li derveyî perwerdê nemînê ji bo wê em mecbûr man em vê tedbîrê jî bigirin perwerdê vekirî werin vekirin. Dayikên zarokan kesê nikarin derbasî perwerdeyê girtî bin wê derbasî vay vekirî bibine. Ê din nedewat û muhaderat wê werin dayîne. Yanî di astê heyê de û da dikeve merakizê wê de. Meselen di astê heyê de wê heftane semîner hebine. Semîner jî her hevaleke jin di vê derê de cî xwe digire sewan mekatiban de yan ê rêveberî wê her yek mijareke xwe hazir kiriye û heftane kombûyînek were çêkirine li ser wê esasî semîner were dayîne ji alî hevaleke jin de ku bîtir meselen jin di alî dayîna perwerdê lêkolîn were çêkirin şexsiya wan were xurtkirin wê ew jî di pratîkê ve ye hene wê li kêlek wê meh meh di rewdat û hedanatê me de wê dîsanî semîner werine dayîne teban semînerê me jî bîtir wê li ser mijarê jin bê û şideta li ser jin bê ye. Wekî bernameyê sala nû em vê li pêş xwe datînin. Hene bê di milê meşarîa de ji xwe wê di rewdat û hedanat vebine. Ew jî li nahiya Qinê û li Kobanî. Wê meşxelekî dirûnê vebe ê xeyatî ew jî li Girê Spî ye. Û xubz tenûr ew jî dîsanî wê li Qinê vebe ye. Ê din merkezekî dam nefsî wê ew jî li Kobanî vebe ye. Yanî va wek projeyê meşarîê em bêjin ku kê di xizmetê jin kevê bîtir. Ji xwe em zanin mesela wekî sala bûrî ku derbas bûye jî wê dîsanî mustelzemat û tiştê bi rewdat û. Hedanatan gerek in wê werne kirîne. Me got jî inu bîtir li ser halatê kuştin û xwekuştin ji xwe lijna şopandinê heye. Wê ew jî li ser werê sekinandine. Inu va komîta bîtir tefîl bibê, resmiyetê wê werê çêkirin û bîtir kanibê rola xwe bilîzê. Li ser wê ez mijarê kuştin û xwekuştin jî em e bi helaqatê hewarî û bi nedewata rabine li ser wê mijarê bîtir nîqaş bikin û bi hev re bi encamekê gin biryarên çareserî ku em kanibin çawa çareserî bibînin wê tişt newerga werine çêkirine. Yê din me gotibû em tek tek di civînê de tiştên ku hatine nîqaşkirin wê tek tek kesên ku di destaya jin û merakizê wê de kar dikin wê mal mal werin ziyaretkirine wekî jin û henibê biryara din e ku hate girtin jî û her jineke di komîna xwe de cî xwe digirê gerek di endamê komînê bê û li wê derê jî feal bê meselen derbasî civînê wan bibê nirxandinê guhdarkirinê ku bîtir kanibê nêzikî civakê bibê em hewl bidin ku ew qutbûna di navbera civakê û rêveberiya de çê nebê. Ji xwe va jî wekî biryar hate girtin û gerek her kes jî pê îltîzam bibê.